Çîroka fasuleyên bi sihîr hebû carek ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Hebû tu nebû dibêjin carekî li gundekî bi navê Azad kurikek hebû. Azad tevî diya xwe li cotgehekê piçûk dijiya. Li cotgehê herdu jî gelek dixebitin, karê pir giran dikirin, lê dîsa jî debara wan çênedibû. Rojekî dayika pîr biryar da ku çêleka xwe bifroşe çimkî çêlek êdî şîr nedida wan. Azad ji diya xwe re got, daya heyran bihêle ez wê bibim bazarê û bifroşim. Diya wî got, madem tu dixwazî bilabe kurê min, lê baş bazara xwe bike, wê bi erzanî nede, herî hindik 10 were xwe bixwaze. û Azad bi benê stûyê çêlek girt û ket riya bazarê. Ew hê ji malê zêde dûr neketibû ku kalek rîspî û delalok rastî wî hat. Rojbaş Azad got kalê rîspî, tu bi ku ve diçî wisa bi vê çêlekê? Azad got, rojbaş kalo, ez ê wê li bazarê bifroşim û ji pereyek baş qizanc bikim. Kalê rîspî got, eger tu bixwazî dikarî pir dewlemend bibî. Ez dixwazim çêleka te bikirim, lê ez ê di şûna wê de havê fasulye bidim te. Azad şaş û metel ma û got, hûn henekî xwe bi min dikin. Kalo, ji bo vê çêlekê ez herî hindik 10 were xwe dixwazim. Ma tu bawer dikî ku ez ê wê bi fasulyekî biguherinim? Kalo got, lê belê ev fasulyekî bi sihîr e. Eger tu wê biçînî tenê di şevekê de ew ê bigihîje ji heta asîmanê. Azad şaşma û di dilê xwe de got, heta asîmanê? Bi vê pêşniyarê kêfa Azad gelek hat û fikirî ku dema ew wê fasulyeyê bi sihîr biçîne, hem wê kefa diya wî were, hem jî hemû cîranên wan wê werin bexçeyê wan û li vê fasulyê mezin bi heyranî temaşa bikin. Îça Azad çêleka xwe bi fasulyekî da û bi coşekî mezin û pir ji xwe qayîl bi lez û bez vegeriya mala xwe. Lê gerek nake mirov zêde behsê bike ka piştî ku vê çîroka xwe ya bazarî ji diya xwe re got, çawa morala wî bi carekî xerab bû? Çimkî diya wî pir aciz bû û ji Azad re got, ehmeqo, kero, bêaqilo. Dûrê ji dayika pîr li ser kursiyê kirûniş û dest bi girinê kir. Azad ji ber girina diya xwe pir xemgîn bû. Îca feqîro bi vê hirs û xemgîniyê re ahişt vê fasulyeyê ji pajê avêt derve û ew jî giriya. Dora rojê Azad beriya diya xwe ji ew şiyar bû û bi lez û bez derket bexçeyê ji bo ku ji diya xwe re li bexçeyê taştê amade bike. Lê belê dema wî gavê xwe avêt derve, şaş û metel ma, çî ku ev fasulye ku kalo dawiye şîn hatîbû û bûbû darek pir mezin. Ev wisa mezûn û wisa bilind bûbû ku guliyên wê di nav ewran de winda bûbû. Azad qet dûdil nekir û hilkişiya serdara fasulyeya, îca hilkişiya heta ku ew gihîşt asîmanê, paşî ew derket ser ewran û li vir meşiya. Azad piştî meşekî dûr û dirêj gihîşt qesrekê. Di wê qesrê de wekî ku kes nedijiya. Azad çû derî ve kir, ket hundir û li nav qesrê ode bi ode geriya. Waw, çi qas delal bû ew der. Hemû bi mobilya û bi tiştmiştên pir delal hatibûn xemilandin. Lê belê bi carekî dêwek mezin derket pêşiya Azad. Azad qet cesaretê xwe winda nekir û ji devê re got, rojbaş, xanima delal, ji kerema xwe hûn dikarin piçek xwarinê bidin min? Ez gelek birçî me. Devê got, kurikê delal, tu hatiyê wê derê çi dikî? Mêrê min hutek e li şûna ku em xwarinê bidin te, tu ê bibî xwarinê ji mêrê min re. Azad hê bersivek nedabû ku bi carekî dengek ecêb ji derve hat, gurm. Devê got, zû xwe li pişt dolabê veşere, zû. Azad xwe veşart û dît ku hutek ket hundir. Di destekî wî de torbeyek, di yê din de jî miyek hebû. Hutê qerasê torbe avêt koşeyekê û zêrên tê de rijiya erdê. Pişt re jî wî de dora xwe bêhin kir û bi dengekî bilind qiriya. Bêhna goşta teze tê pozê min. Devê yanî jina hût lê vegerand got, helbet wê bêhin were. Ew bêhna miya di hembêza te de ye. De zû here wê amade bike ji bo ku ez jî wê bipîjinim. Hût bi ya jina xwe kir, devê jî rabû ew mî pijand û danî ber mêrê xwe. Hût xwarina xwe xwar û çûraza piştî demekî kurd ji ber xura hût dîwarên qesrê hejiyan. Îca Azad jî bi hêdika ji cihê xwe derket, ew torbeya zêran avêt ser pişta xwe û
û bi reverev çawa hatibû wisa jî vegeriya mala xwe. Di vê navberê de Diya Azad jî li ber derê li kurê xwe geriya û ket nav fikaran pişt re di dilê xwe de got feqîrê min doh êvarê ez wisa bi ser de pir qiriyam ku herhal ew ji malê çû û carekî din hebû venagere. Lê dema ku Azad ji dara fasulê daket erdê, diya wî şaş û metelma û bi kêfxweşî çû cem wî ji bo ku wî maçî bike. Lê Azad ji diya xwe re got dayika mina şîrîn, tu dibînî ku ev fasulê bi rastî jî bi sihir bû kerem bike, ev ji bo te ye û vî ev torbiya tijî zêr da diya xwe. Jinika feqîr serê xwe rakir asîmanê û spas kir ji ber ku kureke ew qas jêhatî daye wê û ew herdû bi rojan bi saya van zêrên hûtî di kêf û xweşiyê de jiyan. Piştî çend mehan zêr hemû xilas bûn û Azad biryar da carekî din here wê qesra Nav Ewran. Îca ew dîsa hilkişiya serdara fasulê û çû xwe gihand wê qesrê. Dema ew ket nav qesrê, bi kubarî silav da devê û got rojbaş xanima delal ji kerema xwe hûn dikarin tiştekî xwarinê bidin min. Devê bi ser wî de qiriya got pîso ma tu fêdû nakî ji min xwarinê dixwazî, cara din tu hatî vir û te torbiyek zêrê me dizîn. Berî ku Azad devê xwe veke û tiştek bibêje qesir dîsa hejiya û dengê piyê hût hat. Gurm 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 gurm. Devê bi lez got zû baz de xwe di nav firnê de weşêre. Azad ji bo xwe weşêre xwe avêt nav firnê lê belê wî deriyê firnê hinek vekirîşt ji bo ku bikaribe bibîne ka hût wê çi bike. Hûtê qerasa berazekî qelew û qefesek danîn ser maseyê pişt re hût derdora xwe bêhn kir û bi dengekî bilind got. Bêhna goştê teze tê ber pozê min. Erê rast e got devê lê ew bêhna wî berazî ye ka aliya min bike em wî hezir bikin û bipêjînin. Hût got erê ji xwe dilê min jî pir dibijiya berezekî ku di firnê de hatibe pejandin. Nagot devê baştir e em wî berazê bidohin di koza agir de bipêjinin. Îca dev û hût bi hev re ew beraz di argunê de birastin û bi îştahekî ecêb xwarin. Piştî xwarinê jî hût deriyê vê qefesa vekir û jê mirîşkekî zêrin derxist wî ew danî ser maseyê got hêkekî zêrin bike û mirîşk hêkekî zêrin kir. Hût mirîşka zêrin girt û hinek miz da dûrê çavên wî hatin girtin û ev di paldanka xwe de dixewre çû. Tam di wê kelê de Azad ji cihê xwe weşartî û derket û bi carekî mirîşka zêrin girt û bi reverev dîsa çawa hatibû wisa jî bazda çû malê xwe. Ji vê rojê û şûn ve êdî halê Azad û diya wî pir xweş bû çimkî mirîşkî her roj hêkek zêrin dikir. Lê belê piştî ku çend meh derbas bûn Azad ji jiyana xwe ya aram aciz bû. Wî dixwast carekî din here wê qesrê û xezineya hût û devê bibîne. Îca ew rabû dîsa çû wê qesra Nav Ewran û fikirî ku wê baştir be xwe nîşanî hût û devê nede. Azad vê carê xwe li pişt çewalek arvan veşart. Piştî demekî dîsa deng hat gurm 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 gurm. Hût ket hundir û dîsa dorê xwe bêhn kir û bi qîrîn got bêhna goşte teze tê pozê min, bêhna goşte teze tê pozê min. Jina hût yanî dev çû li pişt dolabê nihêrt ku Azad cara pêşî xwe li vir veşartibû. Pişt rê jî çû li nav firnê nihêrt lê belê wê tiştek nedît. Ew herdû li her derê malê li Azad geriyan lê qet nehat bîra wan ku pişt çevalê arvan binêrin. Dawiye ew wisa fikirin ku xelîtine dûre ew rûniştin çêlekekî bi rastî xwarin û Azad jî li wan temaşa kir. Piştê xwarinê hût çû ji nav dolabê çengekî zêrin derxist. Danî ser maseyê û got lê de çenga zêrîn û çenga zêrîn xwe bi xwe dest bi lêdanê kir. Mûzîka wê wisa bi aram û delal bû ku hût û jina wî ji xwe ve çûn û serê xwe danîn ser maseyê û razan. Dema ku xiraxur û pûfa wan dest pê kir Azad ji cihê xwe derket çenga zêrin girt û bazda. Lê ew tam ji qesrê derdiket ku ji ber lez û bezê çenga di destê Azad de li derî ket û wê dîsa dest bi lêdanê kir rong rong rong. Hût bi dengê çenga zêrin şiyar bû û dît ku Azad çenga zêrin girtiye bin çenga xwe û baz dide. Îca wî jî bazda ji bo ku Azad bigire û Azad li pêş hût li paş baziyan û beziyan.
Azad dawiya xwe gihand guliyê dara fasuliyê û xwe berda jêr. Piştî Azad hût jî xwe ji gulê darê fasuliyê berda. Lê hût hê tam da neketibû ku Azad xwe gihand malê û ji bo ku dara fasuliyê ji binî ve jêke, çû bi virek anî û hat li binê darê da. Wî çawa lê da, dara fasuliyê bi carekî qelibî û hûtê qerasa jî bi vê giraniya xwe serserkî ket erdê û bi erdê ve zeliqî. Ji vê rojê wişûn de Azad êdî nikaribû here vê qesra nav ewran, lê ji xwe ev wisa tirsiyabû ku dilê wî bi xwe jî êdî nedixwast tiştekî wisa bike. Bi saya hêkên zêrîn, halê Azad û diya wî pir baş bû û çi cara ku wan dixwast bêhna xwe wedin, diçûn li mijûka xweşa çenga zêrîn guhdarî dikirin. Çîroka me qediya xêr û xweşî li hazir û guhdaran bariya, yan jî çîrokê min çûleqetê rehmet be û baw cemaetê.